Piştî 21 rojan ji girtinê rojnamevan Barzan Ferman ji zindaneke Rêveberiya Xweser serbest hate berdan. Barzan ji Rûdawê re got, ew ji bo hewldanên yan jî ew bi hewldanên saziyên piştgiriya rojnamevanan yên netewî û navdewletî weke Komîteya Parastina Rojnamevanan, CPJ, peyamnêrên bê sinor, saziyên ragihandinê yên Kurdî bi hewldanên wan ew hate azadkirin. Barzan Ferman got di dema lêpirsînê de di derbarê karê Rûdawê de jî li Rojavayê Kurdistanê pirs ji wî hatiye kirin. Ev dema ku Barzan serbest hatiye berdan û diçe mala xwe. Binêrin hinekî lê temaşe bikin.